Binêrê nêja di vê xebata xwe de em ê di derbarê Asangayê ramanwer û felozofê Budîst de hinekî zanînên Kurd raberî wê hêja bikin. Asanga ramanwerê Budîst e ku di sedsala çaran de ramanên xwe spartiya mantıkekê neyînîkirinê û sîstemekê têgihîparêz damezirandiye. Asanga wiha-parastiye ku meriv biriya kirariyên mantıkî gav bi gav dikare xwe bigihîne rastî û rastaqiniyê. Ango dikare xwe bigihîne nîrwanayê. Di gor bîr û baweriya Asanga heyînên berbiçav ne rastaqînin û hemû tiştên ku hene jî ne hîçayiyek in. Li hemberî vê yekê yên ku rastaqînin bi tenê têgihin. Anca em bibêjin qavram.